Nêrîna te Herêma Kurdistanê di riya peywendiyên xwe yên bi Şamê re dikare çi bike ji bo Kurdên Rojava û daxwaza çi bikin ji Serokê Demkê yê Sûriyê ji bo mafê Kurdên Rojavayê Kurdistanê bê parastin? Berê her tiştî ev pêngava entegrasyonê, îndîmacê bigihê serî, a di dwa jî destûriyan her tişt bi cî bibe, nexasim mafê fêrbûna bi zimanê dayikê. Bi rastî têkiliya di navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta Sûriyê çi qeysî baş bû, bi bandorek baş û erênî li ser Kurdên Sûriyê jî bû Kurdên Rojava. Bi taybet mijarên entegrasyonê, mijarên ewlehî, mijarên parastina xisûsiyeta Kurda, mafê wan î destûrî, perwerdeya bi zimanê Kurdî çi qasî got têkilî baş bûn û ew qasî bandora wa li ser Kurdê Sûrî baştir bû. Rola Başûrê Kurdistanê ji destpêka şoreşa Sûrî ve ew bû piştevaniya Kurdê Sûrî kir û ne ji wa bana îro em ê hemî hata qirkirin û me nê koçber em ê hata koçberkirin. Lewra ez dikarim bêjim ku diriya û peywendiyên Başûrê Kurdistanê bi civaka navdewletî re karê karekî bike, peywendiyên Hewlêrê û Tirkiyê karê karekî bike û peywendiyên Hewlêrê û Şamê di van çarçoveya de karin baş pirsgirêka li pêşa Kurdê Sûrî rakin. Karê rolek gelekî mezin jî bike û karê jî pêk bîne. Ji ber rêbaza Berzanî rêbazek rastiyê Kurdayetî ye. Win dixwazin Herêma Kurdistanê di riya peywendiyê xwe re daxwaza çi bike ji Şamê ji bo Kurdên Rojava? Daxwaza mafê Kurda bi destûrî, bi destûr de bê misogerkirin. Herêma Kurdistanê ji xwe di nerîna min de ne ya ku meriv şîreta li we bike, ji ber ku 15 sal e Herêma Kurdistanê rojekê tenê jî texsîrî nexistiye aliyê Rojavayê Kurdistanê de û cihê şahnaziyê. A di dua di nerîna min de ya yekem tişt istiqrarek emnî li deverê çêbibe, wesîtiya Kurdê Rojavayê Kurdistanê bikin û mafê wa yê resen. Em dixwazin wek miletê Serêkanî Demanek hebe duwelî jî hebe baş e. Wek Iqlîm Kurdistan em hêvîn jê demanek orta wê hikûmeta Ehmed Şerh hebe ji miletê Serêkanî li vegera wê pir baş e.